Li Kobanê jî dest bi wergirtina genim hatiye kirin. Ev wergirtin jî li depoya genim a Rovî ku li bajarê Kobanê ye pêk tê. Berê her sal Rêveberiya Xweser li ser sîstema yekcar pereyên cotkaran belav dikirin yanî didan wan. Lê piştî entegrasyonê vê gavê hikûmeta demkî a Sûriyê îsal sîstema wergirtina genim kiriye sê caran. Yanî êdî rê li cotkaran dirêj dike. Wê sîstema belavkirina pereyên xelkê jî li ser sê qeflan be li gor ku hatiye ragihandin. Agahiyên bêhtir li gel nûçegihana me Hêvîdar Heranê ne. Îsal yek kîloyê ji genim bi 45 hezarî ye. Lê ev yeka ne li gorî razîbûna dilê xelkê ye. Cotkarên ku bi mehan li benda vê mewsimê bûn, bi nehêviyekî mezin berê xwe didin depoya rovî ya genim û li vê derê genimê xwe vala dikin û tirsa xwe di derbarî vê yekê de dibêjin ku îsal em ê pereyê xwe li ser sê defeyan ji rêveberiya Helebê bigirin. Lê ew baweriya zêde ya ku pereyên me bigin me tune ye. Me çorî şeşo dest pê kir. Destpêkê de çikî sivik bû, milet tirsiya meselê pero. Ino meselan nîzameke û ne bêlî zelal nebêye karî wan a û hîn ni demcek çêbûye milet newîribû xwe zêde bi ser genim de genim bişanda bi derê. Bes li vir destpêkê de kemî hedid kirin. Ino rûyê 5 ton tenê. A di vir de çikî zehmetî hebû milet pê re zotine mecal vekirin. Mecal vekirin eyne yanî goreyî sala çûnî refidbûn pir tê de heye. Ji bo ku cîhazê ewna wanîn nebînê êmê ye. Îcramê wan û îcramê ê cîhazê li vê derê nebînê hev wek hebû. Fe milet tişkekî zehmetî tê de ji bo ku û genimê wan refid bû, nisbaka xweşik refid bû tê de nê. Ê serê sewmaeyê me bêli bû çiqas kemî rake ku piştî me kemî yanî sewmaa tije dibûn muçewel jî hebû muçewel jî me erayê me ku tije dibû kemiyeke me bêli bû me disekinand. Ema hî sal bereber şehin dibe ye. Yanî kemî hane ku em digir dadigirine dikine sewmaa ne di berekî de tên şehin dibine. Mesela dihûnî 25 makîne qatir meqtûr şehin bûn. Ê hî sal gî dugma ye. Yanî bereber şehin dike. Yanî heya niha ne bêlî ku em kîça bisekine. Ji bo ku an him şehin dibe ye him şîra heye. Deng tê dibê ino kê ser sê dif'a bela kine milet milet yanî ekîd nerazîbûnê milet e yanî yanî ser sê dif'a zehmetî tê de heye yanî bes sîstema me berê ino xelas kemî wan bêli bû perê wan dif'ake kamil dif'a gît dane wan yanî milet tirsbûnek heye ino ema heva va dif'akê bidin û pê re nedin mişkilê eceb gî medin. Ecebê hinekî jî bixwin, eceb ne bi kîfî wan bê şîra. Yanî çira niha yanî em dihesin û î hûn ku tu tê yanî bergî pirs dike dibê mesela em kê genimî xwe eceb pere kî çaxin. Yanî ema kêfa pera were standine lê na tirsa milet pir no pereyê yanî kemiya ku mezin ji genim hîsal me kiriye. Derecê çara heye derecê çara yek faslê deh heye û deh faslê 20 heye. Em vayî yanî qebûl dibe yanî heyanî hedekî ino.